Li navçeya Besnê ya Semsûra Bakurê Kurdistanê jî ku 70,000 kes tê de dijîn, di vê erdhejê de 1000 kesan li wê navçê canê xwe ji dest dane, 20 avahiyên bilind yên çend qatî ji bilî xaniyan jî herifîne. Rawîn Stêrk li Besniya Semsûrê zanyariyên zêde dide me. Belê dem baş, em niha jî li navçeya Bêsniyê ne. Bêsnî ser bi Semsûrê ve ye, navçeyeke mezin e. Bi gundan û devrûberên Bêsniyê nifûsa vê derê derdora 70,000 kesî ye. Xisareke zêde helbet li vê navçeyê jî ketiye. Weke hûn dibînin li hêlekê kavil têne rakirin, avahiyên ku rûxiyane kavil têne rakirin, hêlekê jî xelk di nava wan kavilan de hewl dide hin eşyayên xwe rizgar bikin. Li vê navçeyê tenê avahiyên mezin ku rûxiyane weke balexaneyên mezin 20 hebin. Lê gelek xaniyên din jî rûxiyane hem li nava navçeyê hem jî li nava gundan. Hejmara qurbaniyên vê navçeyê jî niha ji hezarî derbas bûye. Xelkekî zêde li vê navçeyê jî bûye penaber. Ên mayî jî di çadiran de hewl didin bêne hewandin. Biraderek digel me ye. Keko merheba. Merhaba. Navê te çi bû? Yasîn. Keke Yasîn. Xaniyê we jî xirab bû, zirar ziyana we heye? Erê xanî me yek apartman e, ew komple çû zaten. Yani merî merî herhalde sesîr rane. Ê gund jî eynî wan mala me xirab bû. Binda kurkê memon hani çok şükür filitîn. Ama wek işte li merlixê pir e. Sirf malê kurkê metê me daw dudun e ê ki binda mal merinî. Yani zayet pir e. Şina Xwedê var rona car de inşallah me yaşatmış neke. Yani az. Va va xelkê ku xaniyê wan xirab bûne. Niha li ku dimînin, çi dikin, îhtiyacî bêtir bi çi heye? Wala ihtiyacı Xwedê li gel razî be. Yani mîna boran ihtiyac av kirin, yardım hatin. Yani li içeride, dışarıda, yurt dışına. Li Xwedê li giya giya pir pir razî be. İnan tiştek hona nedî yardım olara. Pir aşırı yardım te. Ama hêvara işte pir sor e. Bi xwe li avê dimê me. Mektebek heye êk xira navê. İşte em toplu olarak gî li wir dimê. Hanê xwe li vira konteynere dime avê dimin. Êk xira navîn hene. Aj tek qat ne. Bana çift qat ne zaten em nêrînê nêzkînî. Cesaret me rê nake çünkü hala deheze. Ama pir sor e işte bi Konteyner lazım. Konteyner. E, zaten e tare ihtiyaç inan konteyner. Yoksa vakti yeme içme fazla meriye li aramış ne. Çünkü inan istem meriye ten herre en fazla topkeke ya duxuye noxi. Çünkü inan ki istem ma giya hatiye birnê. Hêleke meriye te çi, hêleke cane te çi, hêleke male te çi, mal çi ma here cehennem e. Ama işte em gil dermanê şina. Serê we sax be derbasî be keko. Sax be. Li gorî agahiyên ku berdestê me ne li vê avahiyê dora 17 kesan jiyana xwe ji dest daye. Li nava vê navçeyê jî proseya rizgarkirina xelkê bi dawî hatiye. Niha kavil têne rakirin. Ew kavilanê jî weke hûn dibînin bi kepçe, bi dozeran li van balhirgiran têne barkirin û bo nava dervayî bajêr têne veguhestin. Di nava vê avahiyê de zêr hebûne. Hinek zêr hatine rizgarkirin helbet. Lê di nava avahiyê de diyar e hin zêrên din jî hene. Em piçekî berê xwe bidin nêzîkî kavilan. Binêre xanimek jî li wê derê ye. Ji heman malbatê ne. Çi qas zêrê wan hebûne ne diyar e di nava ke. Abla merhaba. Kısa bir şey sorabilir misin? Ez dikarim pirsekê ji we bikim hin kurmancî zanin. Ew xaniyê we bû? Belê yê me bû. Altın işi mi yapıyorsun? Hûn karê zêra dikin? Na em karê zêra nakin. Zêrên we hene di navbeya hûn rizgar bikin. Me me behfûr difiroştin, çekyat filan, kar kargeha me çû. Mala we belê belê mala me jî rûxiya, du şehîdên me hene, dayik û kurekî me mir. Serê we sax be, Xwedê ji we razî be. Navê we çi ye? Fatma. Ew jî dibê du kesê me di nava kavilan de mane, dikana wan li vê derê bûye. Weke me gotî li seranserî Semsûrê ne tenê li navçeyên Semsûrê li nava Semsûrê jî rewş gelekî giran e. Bi giştî hejmara qurbaniyên ku bi navçe û nava Semsûrê niha hene êdî di nêzîkî 20 hezaran dibe. Li hêlekê li nava Semsûrê jî kavil têne rakirin, li navçeyên jî li hêlekê kavil têne rakirin, li hêlekê jî xelk hewl dide birinên xwe bipêçe.